Hesreta me ya 10 salan îro çawa me parçe kir îsa jî dewam dike. Bi rastî Tatvan ji vî arî ve ji herêmê re dibe mînak. Bi coşa we, bi dengê we, bi rengê we em heyran mane. Em dibêjin em bejna xwe ber hewe tawênîn hûn hebin em hene. Ev ê vê organîzasyonê de ked û emek dayî serî de sanatça û misafirê me ezîz û delal ji hevşaredarê me yê Wanê û vekîlê me û DEM Partî yönetima xwe û navçeyê ve em dîsa spasiya xwe ji we re pêşkêş dikîn, em dibêjin ew jî xêr hatine ser seraser çeva hatine. Bi rastî em ê îro Tetvan mohra xwe li Tirkiyeyê bidîn. Em ê vê çand û hunera Tetvan em ê ji dinyayê re bî mînak. Ez bawer im ciwanên Tetvan, jinên Tetvan ji vî arî ve 10 roja hazir in, hîn amade ne ji 10 roja re ne. Em ê bi va 10 roja de em ê bi hev re, em nawestîn, em ê tilîliyê xwe, em ê rengê xwe, em ê dengê xwe, em ê vê peyvajiya ku vêga Birêz Öcalan dest pê kirî, em ê hemî jê re bêjin erê, ne wisa ye. Bi rastî azadî ti cav qar nêz nebûye. Ev azadiya nêz bûyî, ev serkeftina gelê Kurd yê gelan re em ê hemî jê re bêjin erê, ne wisa ye. Vêca ez vê münasebetê de ez bêjim kî hûn hemî ser seraser çeva hatine. Bi rastî em ê bi hev re va 10 roja de dengê xwe, rengê xwe, tilîliyê xwe bi Tetvanê bi li herêmê bidîn. Hûn serkeftin ji we re, serkeftin ji me re, serkeftin ji gela gelê Kurd re. Mênin bi xweşiyê de ser seran ser çevan. Em spasiya xwe ji bo şaredariya Tetvanê, rêxistina me ya Tetvanê, tevayê hevalên ked dayne dikin ku vê derê em anîn ba hev festîvala çand û hunerê em li dar dêxin. Gelek salan gotin Kurdan dîrokek tune ye. Kurdan çandek tune ye. Kurdan hunerek tune ye. 100 salan e gelê Kurd, pêşengên gelê Kurd, jinên gelê Kurd qîriyek dikirin. Digotin em jî wekî tevayê milletê dî em jî milletekin. Em jî qewmiyetekin. Me jî nasnamek heye. Me jî çandek heye. Me jî zimanek heye. Me jî hunerek heye. Ji ber vê yekê ew mihrîcanên hosan xizmeta herî qîmet e, herî mezin e ji bo parastina nasnama Kurdîniyê, ji bo parastina ziman, çand û hunera Kurdîniyê. Hezar car mala van hevalê me ava yê ku ew mihrîcane li dar xisti. Hezar car mala we jî ava li vê derê vê qadê hûn nasnama xwe, çanda xwe, Kurdîniya xwe, nirxê xwe hûn xwedê derketin. Em spasiyê ve jî dikin. Hûn dibînin milekê çiyayê Nemrûdê, milekê çiyayê Sîpanê, daristanan û behra Vanê. Welatê me çend xweş e venîne. Kurdistan çend xweşik e venîne. Îdî Kurd hatiye asteke wesan tu kes nikare hebûna Kurdan, nasnama Kurdan înkar bike. Kurdan gelek zorî zehmetî kêşa. Ku îro kejî qadên hosan em guhdariyê stranên Kurdî bikin. Kurên keçên me. Xwişk û birayên me gelek berdelê giran dan ku hûn zimanê xwe, çanda xwe, stranê xwe guhdar bikin. Gelek hêstirên çavên dayikan rijiyan ku em wek Kurd azad û rûmet jiyan bikin.